Encümena Partiye ya CHP Roja Penşeme bi Serokayetiya Özgür Özel civiya. Di civînê de biryara Kongreya Giştiya CHP û berbijêriya Serokê Şaredariya Bajarê Mezin ya Stenbolê Ekrem İmamoğlu ji bo postê Serokkomariyê bi piraniya dengan hat pesendkirin. Hedefin 132 arkadaşımızın kullandığı oyların اکرم امام اغلو دنگن تمامی صدوسی او ده هوارن مب دست خستنه او وک بربجیر پارتیا گل اکوماری هاتیه دستنشان کرنو بریار هاتیه داین و وک بربجیر بنشاندان بربجیری اکرم امام اغلو لترکیه تنه دست هلات ناگهره ده نفسک راحت بوان کسان بده ستاندن گو حطانها دست هلات ظلم لوان کریه zulm ettiği herkese bir rahat nefes aldıracak. Li Ekrem İmamoğlu ji 23 ve mehve bi tohmeta gendaliye hatiye girtin û ji erkê xwe hatiye dûrxistin. Her wiha diplomaya wî jî ji aliyê zanîngeha Stenbolê ve hatiye betal kirin. Ku ev jî astengiyeke din e li pêşiya berbijêriya wî. İstanbul'un gururu. Serokê CHP dibêje eger berbijêriya Ekrem İmamoğlu bi fermî nehat qebûl kirin, wê demê de kesek li ser navê wî وکه بربجیر بشتاری هلبجارتنان ببو رکابریه بکه. Özgür Özel navê kesekî neanî lê Serokê Şaredariya Bajarê Mezin ya Enqerê Mansur Yavaş ku bi netewperestî û dijeyetiya Kurdan tên askirin piştî İmamoğlu duyem navê CHP ye ku ji bo berbijêriya postê Serokkomariyê derdikeve pêş. Dengên Kurdan di hilbijartinên Serokkomariyê de yekalî kirin û Parlamenterê Dem Partiyê Sirri Sakik piştevaniya Kurdan ya bo Yavaş zehmet dibîne. Ez nebawerim yek Kurd li tenişta Mansur Yavaş jî bigire, ji xwe CHP jî viya zane, em mecbûr û mahkum nînin ê ku li me heqaretê bikin, ê ku li me zulmê bikin, em alîkariyayê bikin. Şansê Mansur Yavaş tune yek Kurdekî jî ray nadeke, ew Kurdê ku ray bideke gere ji Kurdiya xwe şüphe bike. CHP yekşem aborî ji bo take berbijêrê xwe Serokkomariyê Ekrem İmamoğlu pêş hilbijartinek pêkanî. Bi gotina Özgür Özel di wê hilbijartinê de derdora 15.5 milyon kes çûne ser sindoqan û deng dane İmamoğlu da ku bibe berbijêrê CHP Serokkomariyê. Ferdi Sak Ruda.